Hesen Salih siyasetmedarê Kurd e. Xwedan tecrûbeyeke ya siyasî û hizbî gelekî dûr û dirêj e û di zindanên Sûriyê de jî hatiye girtin û gelekî hatiye îşkencekirin jî ji Qamişlo mîvanê min e. Mamoste Hesen bi xêr hatî. Xêr e, bi ser çawa. Siheta te em destpêkê min xwest siheta te bipirsim. Tu çawa yî baş î? Wallah sax bî mamoste gelekî baş im. Çavê min hinekî dîtin muşkilek çêkiriyê de heye. İnşallah baş dibe. Çavê min jî ez navê deynim ez jî baş te nabînim. Çav muşkila me û çavan her demê heye bi rastî. Lê hêvî dikim tu baş bibî. Mamoste Hesen, ti kaş min re bêje zehmet nebe. Roj avayê Kurdistanê dimîne yan namîne? Bi rastî em demek hestiyar de ne. Yanî rêveberiya xweser gelekî dilê me xweş dikir û ji milet re weke dibêjê tanî bihar tanî kabokê û biratiya gelan û umma demokratî û ev tiştê ya tevde digotin me digot belkî wê tiştekî gelekî mezin çêbî. Lê bi rastî dawiya wêne yanî Ew biratiya gela li erdê ket, piştî şerê Şêx Meqsûd, Dêr Hafir û Ereba pişta xwe dane vê biratiya gela û heta anha jî hê dev ji vê biratiya gela neberdane. Bi rastî em em gelekî aciz in, miletê me bi giştî aciz e û ev tecrîbe hay ku bi ser neket û ev şîretê Ocalanî ku li we kirin ku tevlî hev bibin hûn hê jî wa şîrete dimeşênin. Yanî niha we berê xwe daya tevlî hev tevlîkirinê. Yani ev nameşê. Dixwaze gelekî yani miletê min ji hezarê sala vir berî Ereb û Tirka em li vê dirê ne. Em ser xaka xwe Rojavayê Kurdistan in. Divê ev yani mafê me bi cih bibê. Em ti carî qebûl nakin ku mesela me yani bi dawî bê ji ber mikurrbûna rejîma nû zimanê Kurdî ya bi cejna Newrozê ev tiştine bedihiyat in yani. Ev ji mafê tebîî yê her kesî ye lê mafê miletê Kurd weke ku ew li hatina 26 Nîsanê got hukmê nenavendî û yekkirina deverê Kurdistana Sûrî û herêmek bo Kurdistana Sûrî hebê. Ev daxwazê min e. Anha ev tişt hatiye çelmisandin. Yanî bi rastî em di xemgînîk mezin de ne. Gelê me yanî hêviyê wî çelmisîne. Tev ku vîna wî xurt e gelekî diya xwe nayê xwar Lê di vê demê de, vê dema hestiyar de hinekî weke têjê manewiyatê xelkê sar bûne hinek. Çi bi were kirin? Yanî meselen ji aliyên siyasî çi tê xwestin ku bikin ji bo ku ev tiştê tu dibêjî, tu behsa mafên netewî, siyasî, civakî, çandî yê Kurdan dikî. Meselen îro şandeke Kurdî hatiye avakirin, berî ez werim bultenê şand civiyaye, temam tu biryar jê derneketine. Divê ev şanda Kurdî, partiyên siyasî yên Kurdî hemû alî divê çi bikin Mamoste Hesen? Belê ew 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 levhatina 26 Nîsanê rojeke dîrokî bû. Rast e. Û şahî bû li gelê me. Lê mixabin aktîv nebû. Yanî PYD û HSD tena xwe çûne Şamê. Rê li ber wî şan yanî. Ji watê xwestin ku pêşî xwe serrast bikin yanî armancê xwe serrast bikin. Ew biratiya gelan ji me re ne lazim e. Vê biratiya gelan hîn maye biratiya gelan. Biratiya gelan maye. Biratiya biratiya Kurdî. Biratiya Kurdî divê PYD heger navekî nû xwe bike Berêz Mezlûm behs dike divê partîke nû çêbike bi rengekî nû. Divê ew partî netewî bê, Kurdî bê yanî. Bi zelalî û xwe rexin bikin ew dema çûyî ew ji tiştê ku şaş bû tê de gerek jê vegirin. Û ji alîkî dî ve jî yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî Partî dî jî evê ku biryara xwe carna jê dikine ne bi destê xwe yanî biryara serbixwebûnê divê serxwe serxwe bê yanî em biryara me em qebûl nakin ne nerînê tirka û ne ê ey rixê iqlîmî û dewletî divê biryara me ji nav me bi ji Kurdistana Rojava bê em giştî, tevgera siyasî bi giştî bê dûrxistina kesî û civaka sivîl û kesê serbixwe tevde ew bingeha 26 Nîsanê bibe lêveger û ew xwe ferah bike û bibe li gor demê karekî baş bike ku bi hev re herine Şamê û herine her dever ji bo yê pirsa Kurdî weke gehaya ser bingeha mafê çarenûs gelê Kurdistana Rojava re. Eger eger Şamê ev daxwazên Kurdan qebûl nekirin. Çi riyeke din pêşiya Kurdan heye? Yanî bi qasî ku em dibînin Mamoste Hesen Binêre heta niha jî gotina Erebî ranekirine. Ez vê ji te re bêjim belkî tu dibînî heta niha ji bo Kobanê dibêjin Eynul Ereb Kobanê yanî. Yanî tehemûl nakin ku tenê navê Kobanê hebe. Illehî Eyn el Ereb pêda dikin. Mesela ji bo Dêrikê dibêjin Malikî ye yanî heta niha li Şamê weke ku tê dîtin amadekariyeke ku em dixwazin tune ye. Riya din li pêşiya me çi ye? Yani ew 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 mersûmê 13 xwest çavê Kurda pê bigire em ti carî pê razî nabin. Yani ev rast e tiştekî baş gor berê lê qediya miletê Kurd qedî qediya miletekî ser xaka xwe ye Divê ev tiştê zulma ser miletê Kurd hatî zinare erebî çima çareser nakin? Gerek ew erebê mustewtenata vegerin miletê Kurd kesê xwedî wî wî wa emlaka çi çi cotkar bin çi melak bin divê li wa vegerin. Divê te'rîbkirin ev te'rîbkirina ku çêbû navê şarê me û navê gundê me û navê heta çiyayê Kurda navê kirine çiyayê Bakurê Helebê. Yanî guhertinek mezin çêkiribûn. Ew tişt tev de divê jê vegirin. Heger ji dil hikûmekî misilman e ji dil divê xelkê weke hev bike. Nebêje wela zê çavê we bigirim mesela zimanê kurdî û eyda Newrozê. Ev rastî ev rejîm divê bidê xuyakirin ku ji dil va tişta tereh dike. Ema ew weke dibêje wê xelfiya wey berê ya misilmaniya hişkî ya ku yanî terorî ti pê ve hatiye zelqandin yan ku kesê Ê weke dibêje tedwîr zewaya çêkirine hatin nav wana ji behsiya û ji xeyrî wana ev tiştekî çareser nakin. Divê weke dibêje encûmena gel ava bibe û divê destûreke nû çêbibe û Kurd jî beşdar bin tê de û di ser destûra Sûrî re mafê Kurda bê dîkomentkirin destûra nû de. Bi vî rengî tenê em ê qayil bin wela wekî dî em neçar in em ê xebata xwe weka dihê sala ku me kirî xebata aştiyane. Niha ew xebata çekdarî ji me re ne lazim e. Divê dema hestiyar de ya ku şerê çekdar yanî biryarê ji me distênî. Kesê ku şerê çekdarî dike divê terefek piştgiriya wî bike. Çek di destên Kurdan de Kak Hesen. Çek di destên Kurdan de nemînin tu dibêjî? Ne qesda min vê ye. Qesda min wextê ku çareser nebû yanî ev levhatine eva demcê weke gotina em wê hinek leşker bimînin ê Kurda deverê Kurdî de ev jî hê zelal nebû yanî bi rastî ne zelal e. Reng sulta rejîm şikilekî dibêjê û PYD û HSD şikilekî dî dibêjin. Ev hê zelal nebû. Lê ez em îftirad dikin ku ew tişt nema yanî ew jî dem çû û heleha kete nav erteşa Sûrî ya ku navê hê etkine Erebî Sûrî ya ku hê tê bîra me xemsînata de salê 50 wa de me dît hingî me dixwend em zarok bûn digotin li Cumhuriyet Sûriyê Sûriye bû yanî. Anha xwestin me vegerêne merhela Hizba Be'es ev nayê pejirandin ya li cem miletê Kurd em ê xebata xwe aştiyane berdewam bikin em ti carî natewin. Gelekî spas mala te ava ku tu mîvanê min bûyî. Hesen Salih siyasetmedarê Kurd ji Qamişlo.